Ev e nêzîkî hefteyek e şer û pevçûn li devera Zumar ya girêdayî bi parêzgeha Mûsilê ve di navbera hêzên Pêşmerge û çekdarên DAIŞ'ê de derketiye. Niha şer di navbera hêzên Pêşmerge û çekdarên DAIŞ'ê de li Şingalê berdewam e. Di dema ku Partiya PYD'ê û serkirdeyên wê digotin ku hêzên YPK'ê yên bi ser Partiya PYD'ê ve mil bi milê Pêşmergeyên Kurdistanê li deverên ku dikeve li ser sînorê Rojavayê Kurdistanê şerê DAIŞ'ê dikin. Dezgehên ragihandinê yên bi ser heman partiyê ve êrîşî Partiya Demokrata Kurdistanê û Serokatiya Herêma Kurdistanê dikin û nûçeyên bêbingeh belav dikin. Di vê katê de, di vê rûdawê de ku di katê DAIŞ êrişî ser Şengala Kurd kir, zor me bihîst rêgandinê Kurd bi şêweyekî zor xerab û bê ûjdan îş kir û kar kir, mixabin ew kesê feqîr temaşa jî dikin bes bi çawan dibînin, belam bi fikrekî baş kûr nikarin bixwînin ew hewalê ku ew rêgandinan belav dike. Di her katekî de, di her wextekî de eger Kurd bi rêgandin yan bi wijdan yan bi pêşmerge bi çek nebin yek, mumkin nîne ku Kurd bibin yek. Di ew kata de şerê dinyayê şerê rêgandin e. Mîdyayê Kurdî li her dinyayê li li ser xakê Kurdistanê yan li der ama dibînin temaşa dikin ku zor rêgandin hene qenatê Kurdî di ew kata de bi şêweyekî şaş hewalê xwe belav dike beramber miletê Kurd. Ewa jî tiştekî zor şerm e baş nîne. Di bûyerên di navbera Pêşmerge û DAIŞ'ê de rûpelên civakî xwe kirin xwediyê nûçeyan û derfet li ber dijminên Kurdan vekirin ku nûçeyên bêbingeh belav bikin. Û li gorî hin rojnamevanan gelek dezgehên ragihandinê ev bûyer zelal nekirin û ev jî sedemek ji sedemên ku hişt hin dezgeh bi bûyeran bileyzin. Belê me me dît ino roleke selbî hinek ragihandin lîstin netîca yanî ajendatê wan ê siyasî û ê hizbî Di vî alî de yanî weke nemûne meselen îlama ragihandina a partî partiya YPK'ê bi taybet qenata Ronahiyê yanî rolek selbî lîst di vî mecalî de dixwazim bibêjim di vî mecalî de ino karê ragihandinê karê rojnamenûs gerek karekî yanî waqiî be karekî milet têx heqîqetê heqîqetê de Ne karekî yanî casûsî be, karekî weqaa bixeyirînin, gi tiştê ser erdê biguherin, bigihînin milet bi biriyekî ew dixwazin. Di dema ku Kurd di vê qonaxa hestiyar de pêwîstî yekrêziya Kurdî ne, em dibînin ku dezgehên ragihandinê yê Kurdî nûçeya li dijî Kurdan belav dike. Lê gelo ev dezgeh bi kî ve girêdayî ne û ji berjewendiyên kî re kar dikin? Bo bernama Ark, Helebçe Sedûn.